Lêdwana Wezîrê Derve Rûsya berê xwe dima cem mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku bi awayekî rasterast bi em re ye. Mamosta Fuad dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji wê gotinê dest pê bikim. Rûsya bû her Sêrcî Lavrov bi xwe bû çendîn car li dijî wê çendî radiwesta ango digot Amerîka dixwaze kiyanekî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dirust bike li Sûriyê. Niha hatiye dibêje ezmûna Herêma Kurdistanê girîng e pêwîst e bo Rojavayê Kurdistanê were veguhastin. Yanî vê de Rûsya çi guhartin di hevkêşa wê de çi bû ango armanca wê ji vê cure lêdwanê çi ye? Silav û rêz ji te re ji temaşevanê hêja re. Gelek spas. Bi rastî wek te got yanî Rûsya gelek carî vê gotinê dibêje. Lê di baweriya min de ev gotin divê ji rejîmê re bê gotin. Ji ber PYD tim dibêje ez amade min û hinek danûstendin jî bi hev dûr kirî yanî. Lê tiştê rejîm dixwaze û tiştê PYD dixwaze gelekî dûrî hev dûr e. Yanî rejîm dixwaze wek nemûzecê Deraa bê, wek Restem bê, wek Ğûta bê û teslîm û stîlan bê yanî ne zêde yanî û bê xisûsiyek hebe yanî. Belkî di warê îdara mehellî de hinek muwezzef ji PYD'ê bikin şirîkê îdara mehellî ne zêde. Yanî li cem rejîmê tiştek tune yê ku destûr ji bo PYD'ê biguhere. Û Rûsya ti dextê di vî warî de nake. Yanî berê du meha belkî te dît jî meqalek nivîsand السهل الممتنع في حوار النظام مع الاتحاد الديمقراطي يعني PYD tiştî mezin naxwaze tiştê muarada ji nîzam dixwaze divê ev nîzam tune be divê nîzamekî nuh be divê şeraketiyek heqîqî be divê kesê cerîme kirine ne şirîk bin divê kesê cerîme kiribin herin mehakima Ev gişt tune yê li cem PYD. PYD tiştekî dibêje, xisûsiyeteke vê herêmê dibêje û xisûsiyetek leşkerê xwe dibêje. Û ev yanî di warê gi Sûrî îro têr derbas dibe tiştekî normal e yanî ne gelekî zehmet e yanî. Lê rejîm xwe nade ber. Ev yek canibê din di serê rejîm tune yê destûrê biguhere. PYD divê lazim ev tiştanê ge em bigihên hevdû têkev hundirê destûrê. Rejîm ne waridê îro destûrê ji bo PYD'ê biguhere. Destûr he guhertin çêbibe wê li Cinêv çêbibe. Baş e mamoste Fuad vê derê dema ku dema ku Sergey Lavrov dibêje pêwîst e ezmûna Herêma Kurdistanê bo Rojavaya Kurdistanê were veguhastin. Yanî di vir de armanc û mebesta wî çi ye? Şirove jê re çi ye di vir de? Belê ev ev wek nama dide yanî xisûsiyetek hebe. Rengek ji rengê federaliyê hebe yanî ew hikûmdatî hebe ew navê ev îdara zatî bimîne. Me re wilo jî dike. Lê gelo li hêla din çi da rejîmê dike xwe ber hilûla. Ji ber rejîm jî nikare bêje wela ez ê rabim şeklê dewlê biguherim li Iraqê navê dewle îtîhadiye ye we bi talî ji heqê sê muhafazatê din jî heye doza federaliyê bikin û ew qîmetê taybet bikin. Ev bi hacetê destûr bê guhertin heta vê xisûsiyetê bide û guhertina destûr di serê rejîmê de tune ye yanî. Ji ber vê yekê jî ez nabînim gotina Lavrov ew ê ciyê xwe bibîne ji ber Lavrov hêla rejîmê tu kar nekiriye yanî û tu dexet jî nekiriye. Ev kaxeteke dengê xwe digihîne PYD'ê û ez ji Amerîka çêtir di ber mafê we de ez xebatê dikim ne zêde yanî sîraek heye hûn dizanin navêna Amerîka û Rûsya de kî bêtir ev PYD nêzîkî wê be ji ber PYD her ber bi Rûsya tefahumekê bi rejîmê re bike rewşa Amerîkî xerab dibe tu leşker ew ê di nav lepê wê tune be wan bi kar bîne çi şerê DAIŞ de çi di bazara de. Belê Mamoste Fuad, li ser di astan Lavrov behsa ewa Kurda kiriye. Behsa aliyê ku danûstandinê bi rejîmê re dike, behsa PYD wa ku te bi xwe jî behs kir, behsa Komîteya Destûrî jî dibêje Kurd di Komîteya Destûrî de jî hene. Yanî ser her du asta dide xuyakirin ku vegera we hemû ji bo. Rûsya yan ku berê xwe bidin himbêza Rûsya û rejêma Esed, siyaseta Rûsya wê bêhtir ji we re xizmeta Kurdan bike. Yanî nama Rûsî bi zelalî di vir de ji bo Kurdan çi bû? Bi rastî yanî ev name yanî wek te got rîsalakê di Kurda ez bêtir ji Amerîka karim dîfaê ber mafê we bikim yanî. Lê çîrok giş ev e name bêtir ji Amerîka re yê tu tiştekî nake û melefê Sûrî destê min de ye. Heqîqeten heta îro rast e melefê Sûrî bêtir Rûsya bi giranî ketiye lê tu çareserî ew ê çênebe bê Amerîka. Rûsya vêya zane. Rûsya dixwaze vê kaxeta Qesedê ji nav lepê Amerîkî ya derxe. Qesed jî ketî wed'ekî weke bi erebî dibêjin la yuhsed aleyh. Ber bi Rûsa dihere ew ê Amerîkîya bixeyidîn. Ber bi Amerîkîya dihere Rûs dixeyidin. Tirkî li wê de dextê dike. Îtîfaqîya çêbûyî di navbêna Rûsa û Tirka çêbûyî berî di navbêna Amerîka û û û û Tirkî de çêbibe. Îtîfaqîya çêbûyî 32 kîlometr ev di navbêna Rûsa û Emerî Tirka çêbûye. Bî mana divê PKK ji wê de derkeve û PYD derkeve ji wê de. Ev kaxetaya Rûsya jî wê bi kar tîne. Ino heger hûn wek min nekin Ez ê ji Tirka re bêjim ez nikarim wê peymana min bi te re îmze kiriye ez pêk bînim. Ez ê xwe ji ber bidim alî. Yanî dibêje Tirk divê hûn derbas bin ez eleqa xwe jê nînim. Ev dextaya berdewam e. Herêmek din heye tu tesîra Amerîka li ser tune ye mintîqa Şehba heye. Ew temamen Rûsya museytire li ser biryara PYD'ê we bi talî PYD di wed'ekî hesas de ye yanî dimîne eger rejîm xwe bide ber tiştnî ceddî û hinek dozê PYD'ê pêk bîne mumkin e PYD wê çaxê ji Amerîka re bêje bê berjewendiyê min va pêk hatin ez ê herim wê de lê ez ê bimînim. Mamoste Fuad, niha 10 sal e krîza Sûriyê bêhtir dest pê kiriye. Rûsya û Amerîka derbasî nava xaka Sûriyê bûne. Di dema ku Rûsya û Amerîka her du jî derbasî nava Sûriyê bûne û teamul li gel doza dosyaya Kurdî kirine, doza Kurdî di vir de heta weke niha, heta weke roja îro stratejeta Amerîkî yan jî ya Rûsî bêhtir xizmeta doza Kurda kiriye û yan ku wê bike di pêşeroj de li gorî stratejiyetê hatiye dariştin. Yanî mere nikare bersêva vêya bi teybet bide lê Rûs bi serahet ji Amerîka bêtir xwe nêzîkî melefê Kurdî dikin. Amerîkî bi şeklekî giştî li meselê dinerin û tu carî ew gotinek wek a Lavrov ji dengê wezîrekî xarîciya Amerîkî derneketî, ew berpirsiyarekî Amerîkî in û dibê rewşek teybet ji Kurdan hebe û vê derbê Lavrov gavek di zêde kir, dibê ew rewş nêzîkî rewşa Kurdistana Iraqê be. Amerîkî heta anha di warê Xisûsiyetek taybet gi bidin Kurda tune yî, di warê çareserkirina pirsgirêka Sûrî de dibê mafê miletê Kurd dibê hebe û ew jî dibê Sûrî li hevdû bikin û ciyê wê Cinêf e. Lavrov dibê na ne hewcî Cinêf, rejîm û Kurd bera li hevdû bikin û bigihên tiştekî bi hevdû re û mewdûê Cinêf bimîne ji Cinêv re û bi demek dirêj. Ev ferqaya di navbêna wan de mere karibê ji muqareba Rûsî ji mesela Kurdî nêzîktir ji muqareba Amerîkî di pirsgirêka Kurdî de. Lê tiştê Belê mamosta. Lê tiştê tê xwestin Rûs tiştekî tu dextê li rejîmê nakin di warê pirsgirêka Kurdî de. Dewmen dibêjin herin cem rejîmê danûstendinê bikin. Teyib way derin hela ene kesê neçûyê. Wa PYD derê, wa çend sal derê û berê jî Mamoste Fuad pirsek jî di vir de dimêne yanî bêhtir e şirovekar û serkirdeyên Kurd bijin Amerîka êdî rewşa Sûriyê û çareserkirina krîza wê bi giştî ji ewlewiyetê xwe rakiriye vegerandiye hinekî paş. Yanî em nayê ku valekirina sahê ji Rûsya re û îdê Rûsyayê bê xwedan hejmûna herî sereke û bihêz di Sûriyê de û pêwîst e Kurd xwe jê nêzîk bikin. Yanî rastiyek di vêya heye mixabin negin û xwe hinkî bi şûn didayê di krîza Sûrî de. Ji destpêkê de Amerîka îdara ezmê dike û bi rengekî cedî giraniya xwe nexistî ser çareseriyê. Beynema belkî di stratîjiya wê de dixwaze Rûs têkeve di vî mistenqeê Sûrî de bimînin demek dirêj û bêtir bixesirin. Yanî Ev jî cuzeke stratîjiya Amerîkî lê Amerîka xwe ta bixwaze bi rengekî cedî çareser bike ew ê dexteke Rûsya bike di vî warî de lê ew dext ne Rûsa bûye û ne li hevalbendê Rûsa bûye di çareserkirina pirsgirêka Sûrî û ne di alîkariya giranî gil piştgeriya muarede bisekine. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku tu bi min re bûyî. Gelek spas mamoste.